Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Seydayê me Mela Hemedê Dêriş. O esnadan beri bu güne kadar bu gelenimiz devam ediyor. Diyor ki Seydayê Mela, Mela Yusuf kendi Allah kendisinde razı olsun. Bir kez bir gün günümüzü burada mı geçirerek Allah rızası için burada Yasin-i Şerif'i okuyoruz. Dua ediyoruz ve gün, e, geçmiş Batman'daki gelen akrabalarımızla beraber her yılda bir kez burada buluşuyoruz. Buranın sebebi dedelerimize kalma bir gelenektir. Bir hayvan kesip Cenab-ı Allah rızası için akraba ve komşu ve misafirler yediriyoruz. Allah hepimizinki kabul etsin. Saf xweş e, saf çek yanî kêfa me saf tê yan siqintiya me saf e. Çawa siqintî? Rê tune. Erebê me tev xwarê sekinin nayên. Te heta nexweş e. Millet perîşan dibî zarok ew tev tê. Û ya ikincî jî av jî tune. Av desê vê avê tev perîşan dibin. Heta da tên galonekî bi desê xwe re bine dikin tên mahv dibin. Perîşan dibin. İkincisi mîsa weke ihtiyaciya millet got gedermiş biyanî û xwarê wan tiştekî wilo got însan ihtiyaciya xwe bînî ew jî sah muhîm e. Yani dî diyarek ev xwe însan tên got hewane wilo çêbûna pir vê sah baş bû. Îş hem ya millet ev cade jî sah muhîm e cade. Yani çawa ê got pê bibî em dixwazin hikûmeta me bî însanekî got pê bibî Xwedê pêxember jê razî bî. Em dixwazin got hema em neke ev ihtiyacî bûn çêbûna ev riya me çêbûna û bi hewakî rê jî çêbûna av jî belkî inşallah çê bî inşallah. Anî wilo bî sah memnûn millet perîşan nabî. Millet jî anî heqet sah destê avê perîşan dibî û destê rê jî sah perîşan dibî. Rê çimku millet tev ji xwarê peya dibî nêzikê kîlometre kîlonî metrekê tên. Îca zarok perîşan dibin anî bû meqamî got çêbûn hewakî.